Ew gencê digel mezlûm Kobanî kî bû? Ew gencê li konferansê asayişa Münşen mil bi milê mezlûm Kobanî û İlham Ehmed li hemû kombûna hevdîtinan amadebûyî Kurdekî bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistan e. Ev e Barzan İso ye. Dîplomatkarekî şareza û xudan ezmûn e. Ew kurê malbateka navdar û kurdperwer ya Kobanî ew nûke jî cihê xêzana wî her bajarê Kobanî ye. Barzan helgirê birwanemeya zanistên siyasî ye. Pênc zimanên biyanî baş dizanîn. Êk ji rawêjkarên bawerpêkirî yên mezlûm Kobanî ye. Evî gencî şêwazekî aram yê diyalogî heye. Zêdetir guhdariyê diket û kêmtir diaxivîn. Reftar û kesatiya serkirdeyan heye. Ji bilî karê dîplomasî û siyasî Barzan İso karê rojnamevanî û berhemhênana rojnamevanî jî kiriye û şarezayeka baş di mîdyayê da heye. Sala 2021 bi evan her du belge filman keftina xelafetê û revandin ji layê Daeş xelatê îmî yê nêvdewletî li Emerîka biribû. Barzan İso ev sale li Kongrê Asayişa Münşen digel mezlûm Kobanî û İlham Ehmed karên peywendiyan û rawêjkariyê di hemû hevdîtin û kombonan da encam dabûn. Lez Media.